Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon sê tirimbêlên mayînkirî li bajarokên El-Nasirîye û El-Dumêr di malên welatiyan de hatin teqandin û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Her wisa hate zanîn ku hêzên rejîmê bi wan tirimbêlan ew dever armanc kirin. Hevdem çalakvanan ragihandin ku li bajarokê Kenakir Artêşa Azad mekanîzmeke leşkerî ya rejîmê têk şikandin û hemî leşkerên tê de kuştin. Her li gundewarê Şamê li Xûta a Rojhilat malperên DAIŞ'ê yên înternetê parçeyeke vîdeo weşandin ku tê de çeteyên wê girê de Kûy yê li navçeya Elbadiyê kontrol kirin û di wê operasyonê de tankek û gelek çekên Artêşa Îslam û Ehrar Şam bi dest xistin. Her wisa Artêşa Îslam di daxuyaniyekê de ragihand ku ew di operasyona li ser hêzên rejîmê yên li Xûta Rojhilat de bi ser neketin. Li gundewarê Der'a Quneytra û Şamê, Artêşa Azad bersiva êrîşên hêzên rejîmê û milîşeyên Şîî li sêgoşeya cografî ya di navbera wan bajaran de da. Her wisa bajarên Meshera, Kefer Şems û Sebsibe û girên Xîrîn û Enter û Elharra bi mûşekan hatin tobarankirin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna milîşeyên Şîî li bajarokên Elhebariye, Hemrît û Kevîka bajarê Sultanê da. Û di encama wê operasyonê de 70 ji milîşeyên Şîî hatin kuştin û du tankên wan hatin hilweşandin. Li Helebê di danê sibaha de firokeyên rejîmê taxa El Înzarat bi bermîlên teqîner tobaran kirin. Her wisa li bakurê gundewarê Helebê li gundê Başkûy û Henderatê pevçûnên tund di navbera hêzên Cebha El Nusra û milîşeyên rejîmê de qewimîn. Di heman demê de bajarê Cerablus û navçeya Dêr Hafir jî bi bermîlên teqîner hatin armanckirin bê ku encam werin naskirin.